Rojnamevan Dîlan Osman roja rojnamegeriya Kurdî li hemû rojnamevanan pîroz kir û got, Ji bo ku em bibin dengê rastiyê û mafê gelê xwe bi dest bixin em ê xebatê xwe bidomînin. Rojnamegeriya Kurdî em serî de li kesên ku gava yekem ji bo rojnameya rojnamegeriyeke Kurdî avêtin em serî de li wan pîroz dikin û em li tevahî rojnamevanên Kurd ku îro li pey şopa heqîqetê gav bi gav tekoşîn dikin ji bo ku rastiyê ragihînin ji dinyayê re em li wan pîroz dikin vê rojê. Bi taybetî em li şehîdên xwe yî ragihandinê û çapemeniya azad em bi bîr tînin bi vê bûneyê. Bi rastî çapemeniya kurdî di rêkên gelek zehmet re derbas bû heta ku roja me îro hatiye. Belkî bi bi çapxaneyekê yan jî belkî em bêjin bi yanî warê nivîskî dest pê kir lê îro em dibînin ewqas saziyên mezin ku li ser riya wê çapê îro karê çapemeniyê dikin bi hezaran Ew ê me çêbûne yanî çawa di riya çapemeniya azad re me karî em bi xwe him temsîliyeta doza xwe bikin him jî em karibin bibin dengê şoreşa Kurd. Ji ber ku riya çapemeniya azad di Kurdistanê de bi rastî gelek zehmet e. Ev zehmetî di gava yekê de jî hebû lê dema em li îro jî dinêrin dîsa jî gelek zehmetiyê wê hene lê destkeftiyê wê hîn meztir dibin. Her zehmetî li miqabilî van serkeftinên ku heta niha ragihandinê kariye temsîliyeta xeta berxwedanê ya Kurd bike yan jî serhildan û şoreşên Kurd karibe ragihîne, doza Kurd ragihîne. Em dibînin bi rastî van zehmetiyên heyî kariye derbas bike. Ji bo ku em bibin dengê rastiyê, ji bo ku em bibin dengê doza Kurd, ji bo ku em bibin dengê mirovahiyê, em bi xwe jî heta niha em li ser hîn yekem çapa ku hatiye kirin, em li ser wê riyê em dimeşin ji bo ku em mafên gelê Kurd tem daxwaza wê bikin di riya çapemeniyê, em bibin zimanê gelê xwe, em bibin zimanê şoreşa jin wekî jinên rojnamevan taybet di nava vê tevgerê de ku em bi xwe jî cihê xwe digirin. Ji bo wê yanî bi rastî riya rastiyê timî zehmet e, zehmetiyên xwe hene lê em wekî rojnamevan jî em van zehmetiya em bi xwe nas nakin. Ji ber di ciyên zehmet de em hebûn, di ciyên zehmet de me xwîn jî daye. Yanî ji bo ku em karibin rastiyê ragihînin, di nava bûyeran em bibin dengê bûyerê bi xwe. Ji bo wêna jî em vêya em bi serbilindî dibêjin û gelek kêfxweş in ku rojên munasebetên bi vî awayî dema ku tên em dîsa jî biryardariya xwe him wekî jin him wekî rojnamevanên Kurd bi rastî di nava Doza Kurd e ku em bi xwe jî hewl didin bibin dengê wê. Em li hemû tevahî gelê Kurd jî pîroz dikin û taybetî li rojnamevanên Kurd û jina Kurd em pîroz dikin.